Ji bernameya mîvan û mijara Dengê Amerîka li Washingtona paytext silav û rêz. Ez Salih Demîcer îro bi mîvanên xwe re diyaloga pêşbîna di navbera Kurdan û hikûmeta Sûriyê de gotûbêj dikim. Hêzên Sûriya Demokrat HSD daxwazê ji Rûsya dikine ku pêgir be bi sozên xwe û diyalogekê di navbera Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Sûriyê de veke. Daxwaza wan tê piştî du rêkeftinên girêdayî Bakur û Rojhilatê Sûriyê, yek di navbera Amerîka û Tirkiyê de û ya din jî di navbera Rûsya û Tirkiyê de. Kurdên Sûriyê di vê qonaxê de çi bijar hene û çi daxwaz ji wan tên kirin? Ji bo ronîkirina vê mijarê ez bi xêrhatina du mêvanan dikim. Emîne Brîmo, şîrovekara siyasî ku ji Brîtanya bi me re ye û Ekrem Hiso, endamê Meclîsa Sûriya Demokrat ku ji Sûriyê bi me re ye. Spas ji bo beşdarbûna we her du rêzdaran. Kekê Ekrem ez pirsa xwe yekem ji cem te de dest pê bikim. Hûn wekû Meclîsa Sûriya Demokrat û Rêveberiya Xweser çiqas bi hêz in ku diyalogeke wiha bi hikûmetê re niha bikin? Dem baş ji bo te û ji bo guhdarên Dengê Amerîka û ji bo mîvanan te ji Brîtanya. Bêguman Rêveberiya Xweser ji wexta hate ragihandin û Şoreşa Rojava û gelên Bakurê Sûrî tim û daim deriyê wan ji bo diyalogê û ji bo çareseriya Sûrî hebû bi rejîm. Lê rejîm nedixwest ti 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 gavê bavê bi alî çareseriya siyasî de li ser li ser esaskî wekhevî. Tim û daim dixwest li ser esasê musalahata û teswiyata û Li ser van tiştê pê pê ew rûsa pê elmî pê pê karê xwe pê dimeşîn. Lê ev ev ji nehê me û vir de û dakerkiriya Tirkî dest pê kir. Diwana Tirkî li ser Bakur Rojhilatê Sûrî rejîma Sûrî û Rûs xist di di li ber dirya. Ya wê dagirkeriya Tirkî qebûl bikin û her wiha Tirkî wê serê 25% heta 30 ji xaka Sûrî a zengîn bi nefta xwe, bi girmê xwe, bi pembûyê xwe têxe bin destê xwe û her wiha wê vê axa axê bike ciyê lê vegera vegera avakirina şoreşa Sûrî bi hêzên radîkalî pê Ewropa tehdîd bike bi terorê, pê rejîma Sûrî û Rûsya pê tehdîd bike. Ew Rûs û rejîma Sûrî li ber riya din ki destê xwe ji rêveberiya xwe ser ve vekin, deriyê xwe vekin, bi ser vî esasî tîfaqê bikin ki vê dagirkeriyê û axa Sûrî biparêzin. Ev rêkeftina di dawî de di orta Sûriya de hikûmeta Sûrî û rêveberiya xwe ser çêbû di riya Qesedê re rêkeftinek em karin bêjin ji beşê eskerî lê ev rêkeftin ket warkî din îro piştî tetewuratê çêbûn. Rêkeftina beşê eskerî wek tên zanîn û destûra Sûrî de Parastina sînorên duwelî ji Sûriya re, welat re ji erkê hikûmeta navbendê ya merkezî ye. Her wiha ev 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 er ev erk ev daxwazî ji xelkê Bakurê Sûrî ji ji hikûmetê ku werin vî vî sînorê biparêzin. A din piştî Qesedê piştî Qesedê û rêveberiya xweser xwe vekişand û tekîd ji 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 alî Rûsa de ji alî Rûsa de Ji navê reîsê navê wezîrê xarciya Rûsî Sergî Vêrşîn ew jî tekîd kir ku Qesedê xwe kişandiye li mesafeta tê xwestin. Beyana Wezareta Dîfaa Rûsî ew jî tekîd kir. Her wiha ev rêkeftina eskerî ez bi bawer im û em di wê bi hêviyê din em jê ji asta hêviyê ketin asta tekezbûnê û baweriyê ev rêkeftina eskerî daketiye warê pratîkî warê siyasî. Warê çareserî yanî çarenûsa vê rêberiyê pê bê diyarkirin. Wek tê xwanê ara Rûsya û rejîma Sûrî ti pirsgirêk ji wan tune bi mabûna rêveberiya xwe ser li ser vî bi vî şîwazê ana li karê xwe dike saziyê li ser erdê. Baş e kekê Ekrem ez ê. Dîsa jî xelkê Sûrî û rêveberî çavê wan li tiştî henin, çavê çavê wan li tiştî mezin in, dixwazin tiştî mezin dirî têxin dest bi destûra Sûrî û bibe tişkî rewa di destûra Sûriya pêşerojê de. Belê, herhal ez ez ê cihîn vegerim cem te, ez biçim cem Emîne Xanim ji Brîtanya. Emîne Xan yanî em dizanin ku berê renge hindek kertên berfireh di nav destê destê Kurdê Sûriyê de hebûn ku diyalogê bi her aliyekî re bikin, ne tenê bi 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 rejîmê re. Îro di van di sê hefteyê borî de, di du heftan de rewş hate guhertin li ser erdê. Tu dibêjî ev guhertinên ku li ser erdê çêbûyî. Çi tesîr, çi bandora xwe hebû li ser rewşa Kurdên Sûriyê û gelo Kurdên Sûriyê niha di wê di wê hêzê de ne ku karibin diyalogeke berfirehtir ji berê bi rejîma Dîmeşqê û rejîma Esed re bikin? Dem baş ji te re û ji temaşevanên te re û ji mîvanên te re û ji dengê Amerîka re. Gor nirîna min di vê demê de va bûyera hat serê me yê Kurda û te dît va faktorên li ser xaka Kurdistana Rojava çawa rolek lîstin û bi hev re gihîştin li hevkirinekê, hevkirina navbera Tirkiye û Amerîka yan jî hevkirina navbera Rûsya û û Tirkiye hend hevkirin hevdi hevdi temam dikin û hend hevkirin her yek rola xwe distînê û her yek dixwazê berjewendiyê xwe wînê meydanê berjewendiyê xwe wînê werê cih. A me Kurda jî em jî dixwazin berjewendiyê xwe wînin cih. Bergê me kar kirî, me xebat kirî, me 11000 şehîd me dane, me em dijî tîrorîstê sekinîne, Me me hevbendî bi bi Amerîkê re kirî lê em dixwazin em jî berjewendiyê xwe bînin. Ba çawa em ê berjewendiyê xwe cîn berge ino em ne ek Tirkî xwedî dewlet in. Em ek Tirkî vê dewlet in. Ji ber wilo em tên em tên yanê piştguhkirin carna. Fe di vê warî de ya me yê ya me em dixwazin berî giya agirbest tişkî pir hêja ye ji ber gi miletê me vala nekir herêma xwe û dernekevin û penaber nebin û netên êşandin û demografiya welatê me netê gewrandin û yanî no va şera werê sekinandin û û ji ber wê ve jî em bi geftegorê guhrê ne yanî em dixwazin bidin bistînin diyalogê re ne bi her awakî bi dijmin re bi dosta re em dixwazin têkevin diyalogek siyasî em Bes ne pirs Emîne Xam di vê derê de ew e gelo anha di vê qonaxa niha de di vê merhela niha de diyaloga bi rejîmê re çiqas faydê li Kurdan dike yanî Kurd niha zeîf in û eger zeîf bin wê demê wê gelek qezencên wan ji dest bidin bi diyaloga bi hikûmetê re lê Kurd niha bi hêz in û nerîneke giştî ya cîhanî piştgiriya Kurdan dike wê demê rejîm neçar e tiştan hinek qezencan ji dest bide û bi Kurdan re bike. Yanî Kurd di vê demê de çiqas bi hêz in ku bi hikûmetê re biaxivin? Wela ez dibêm yanê hikûmeta Sûriyê, rejîma Sûriyê ne dua hêzê de ye, ji berê de jî ne dua hêzê de ye. Yê yê yano pêş ve dixin va diyalogê Rûs in û Amerîka ne û Tirkiye ne û belkî Îran be. Yanê ne bi serê xwe ye rejîma Sûriyê. Gavê meselen fişarekê ge Rûsya dînê ser rejîma Sûriyê yan fişarekê Amerîka dînê ser Rûsya û Tirkiyê û bixwazin mafê miletê me yê Kurd piştguh nekin û tekîzî li ser mafê miletê me were çêkirin, yê were çêkirin. Yanî rejîma Sûriyê ne di wa hêzê de ye. Rejîma Sûriyê di bin destê Rûsya de û Îranê û Tirkiyê û her kes yanî ez nabînim ino wela em kanin direct diyalogê bi rejîma Sûriyê re bikin. Na De yanî em kanin meselen wek çû Serok Berzanî jî nama kişand ji Rûsya re tekiz kir li ser mafê Kurda berê ge gil hevkirin çê bibê wa hevkirina dawî çê bibê û yanî û heta Amerîka jî leşkerê xwe bi temamî nekişandin ne bes no ji bo petrolê na ne bes ji bo petrolê dixwaze Amerîka jî bimînê ji ber ku yanî yanî çêk bike berçavîkê bike hele çawa êkê werê serî va lihevkirina va peymana çawa ê bi rêva werin birîn. Em kêfxwe. Herhal ez ê ez ê vegerim cem te ez biçim cem Kekê Ekrem. Kekê Ekrem em dizanin Rêveberiya Xweser û Meclisa Sûriya Demokrat û Hêzên Sûriya Demokrat ev demek e bi salan e dixwazin ku diyalogekê bi Dîmeşqê re bikin. Li tersî ev agahiyên ku navê dawiyê heyî ku Niha rewşa wan belkî lawaz bibe ku hinek dibêjin ji ber wê wê qezenc nikarin qezencan gelekî ji ew rejîma Esed wergirin û herhal rejîma Esed jî ji roja roj de jî wan jî amadekariya xwe bi awakî berfireh wekû rêveberiya xweser nedaye ku ew ê bi diyalogekê yanî li ser masakê bi Kurdan re rûnin û daxwazên Kurdan pêk bînin. Gelek daxwazên Kurdan hebûn ji bi salan e ji çend mehan berê sala borî Deh dora 12 13 xalan ji ji rejîmê re pêşkêş kirin wê wextê rejîmê erê nekir li ser. Anha di vê demê de eger Rûsya navberiyê bike. Tu dibêjî ew xalane wê pêk bên lê wê kêmî wan xalan pêk were. Kak Saleh, di baweriya me de îro ê xurt û nexurt divê em em rewşa li ser axa axa Bakur Rojhilatê Sûrî şirove bikin heta em nas bikin kîjan e. Îro Rûsya û rejîma Sûrî ji gel bi gelekî zeîftir in ji ji rêveberiya xweser û ev e ne ez wek Yekî endamê Meclisa Sûriya Demokratîk û ez bi bi nerînek atifî dibêjim. Ji ber ev rêkeftina di orta Rûsya û rejîma Tirkî de ev rêkeftin bi cî nabe heta Tirkiya gelek daxwaziyê Rûsa bi cî bike. Yek jê erê pîdan îtîrafa Tirkî bi rewatiya Beşar Esed serokê Sûrî re. Ev yek. A di dua rewşa van fesailê, van hêzên tendraw û hêzên radîkalî di bin di sîwana Tirkî de ê di di erdê xaka Sûrî de. Vana vana rejîma Sûrî Rûsya wan dibînin dijî ew xeterek mezin in li ser Sûriya. Ev di do û bi dawîbûna Îtîfaqiya Astana. Her wiha Rûsya jî li ber qonaxnî pir zehmet e. Wek çawa Tirkiye ana ketiye bi vî 110 kîlometre û hatiye girêdan, nikare gavkê ne pêşî dibavê ne gavkê paşî dibavê. Mehreke vekiriye li ser her çar aliya jêr e. Tirkiye ne bi vê dagirkeriya wê û bi vê gava wê nekarîbû îtîrafa erê pîdan ji Amerîka û ji Rûsya bi devera ewle bisîne. Tim û daîm her du jî qebûl nekirin devera ewle. Her wiha rejîma Sûrî îro bi gelekî zeîftir e û bi gelekî di rewşek lawaz de ye û bi gelekî mehtactir e ki îtîfaqê bi rêveberiya xweser li gor li gor wek hevî li gor wek destkeftiyên şoreşa Rojava destkeftiyên xelkên vî welatî bi cî bîne. Ji ber çi? Ji ber wek me destpêka xwe digot, destpêka gotina xwe digot, Tirkê Rûs rejîma Sûrî ka hat û de de qebûl nekir daxwaziyên Bakurê xelkên Bakurê Sûrî a rêveberiya xweser wê Tirkiya derbas bibe. Tirkiya ka hat û derbas bû, beşik mezin ji xaka Sûrî keve bin destê Tirkiya û her wiha wê rejîma Sûrî nema kare vê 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 xakê vemirîne. Wê şoreşik neh bibe bi rengekî radîkalî, bi rengekî teror wê ne Rûsya û ne rejîm. Ji ber vî awî derfetek pir mezin e li ber rejîma Sûrî ku destê xwe veke û ez bêjim divê di van çend rûyê dawî de destê xwe vekiriye û diyalogek pir mezin çêdibe di orta wan û rêveberiya xweser û Qesedê Baş e kekê Ekrem ez dixwazim vir de bes xalekê bêhtir ji te ronî bikim. Yanî ew rêkeftina ku di navbêna rêveberiya xweser û rejîma Esed de çê bibe Tu dibêjî wê yanî paralel be li gel ew her du rêkeftinên din ên Amerîka û Tirkiyê ji alîkî de û Tirkiye û Rûsya ji alîkî de lê wê li dijî wan be, wê wan ji nav bibe. Yanî bi rastî hinekî temaşevan renge li cem wan têk biçe ku çend rêkeftin çêbûne, wê çawa ev rewş çareser bibe bi taybetî em behsa çarenûsa Kurdên Sûriyê dikin. Rêkeftina Amerîkî û Tirkî, Rêkeftina Amerîkî û Tirkî hat ji bo ev operasyona Tirkî, ev dagerkeriya Tirkî firêmkê jêr deyne. Ji ber ew rihniya hatibû vêketin ji alî Rûsa û ji alî Amerîkana ji Tirkan re ji bo 100 kîlometr Tirk dixwest vê derfetê bisîne û derbasî bakur rojhilatê Sûrî bi tevahî bibe. Ew rêkeftin hat Hat wê firêmik ji ji dagirkeriya Tirkî danî wê girê da di van 110 kîlometra de û li û daxwaziya Amerîkê û bi daxwaniya Amerîkî hat diyarkirin piştî wê ke ev agirbesta çêbûye li gor vê rêkeftinê agirbestik berdewam e ne demkî ye. Ev yek rêkeftina di orta Rûsya û Tirkiya de di orta Rûsya û Tirkiya de hat ji bo karibe Rûsya erê pîdankê bi rejîma Sûrî bike Rûsya karibe bi rewşa Idlibê pê çareser bike, Rûsya karibe Tirkiya bêhtir dûrî NATO bixe. Lê rêkeftina di orta rêveberiya xweser û di orta hikûmeta Sûrî ez dixwazim cudayiyê têxim nav rejîma Sûrî nav hikûmeta Sûrî. Rêkeftina di orta rêveberiya xweser û hikûmeta Sûrî rêkeftinek ji bo çareseriya pirsgirêka Sûrî ye, ji bo çareseriya siyasî ye, ji bo çarenûsa Sûrî ye, ji bo çarenûsa Bakur Rojhilatê Sûrî. Ez baweriya min de ev he rêkeftinek wê navxweyî be bi garantiya Amerîka û bi garantiya Rûsya. Ti rêkeftina Tirkî nikare bandorê li ser bike ji ber Tirkiya ketiye zehmetiyek pir mezin û ketiye av gerînek pir mezin di nav Tlabiyad û Serêkaniyê de. Ji ber vî ayê em naxwazin teşabikê têxin nav her sê rêkeftina. Rêkeftina Rêveberiya Xweser dîsa jî dubare dikim û û hikûmeta Sûrî rêkeftinek navxweyî ye bi garantiya Amerîka û Rûsya ye ji bo çarenûsa. Sûriya û pêşeroja wê ye. Ev rêkeftin li gor li gor li gor kêfa Tirkanayê bêguman bê. Her hal pirs di vir de ew e kekê Ekrem Kawa ev rêkeftina ku çê bibe ewa pêşbîn wê heta kîjan astê Tirkan razî bike û heta Amerîkiyan ta kîjan astê razî bike. Ez zanim wê Rûsan her hal razî bike ji ber ew navberiyê dikin. Her hal ez ê vegerim cem te. Emîne xanim te behsa wê yekê kir ku herêma aram di di wek dibê sûdeya wê xelkê de ye. Xelk wê îstîfadê ji herêmeke aram wiha bigirin lê tiştên ku behsa herêma aram dibin hîn ne diyar in. Yanî Almanya daxwaza Hêzne navnetewî dike ku li wê derê wê herêmê ew bikin. Tirkî bi awakî dibêje, Rûsya bi awakî dibêje. Hîn ev ne diyar e. Yanî tu dibêjî eger rêkeftinek di nêvira rejîma Esed û em bibêjin Kurdên Sûrî de çê bibe wê demê ev ê din hemî wê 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 bibin li alîkî û wê tenê ê ê van bi kar bê eger em bidin ber çavan ku Rûs bi hêz in û ew dikarin renge terazûya hêzan li ser erdê biguherin. Ez dibêjim her yekî rolê xwe heye di va lihevkirinê de. Her yekî rolê xwe stand. Yanî Rûsya rolê xwe stand û Amerîka rolê xwe stand û Tirkiye jî rolê xwe stand. Em dijî va va dagirkeriyê û va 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 herêmê ginav lê kirî Tirkiye û herêmek ewlekar e navberê Serêkaniyê û navberê Gira Spî de. Em dijî we tiştî ne ji ber demografiya welatê me tê gewrandin. Lê em bi agirbestê re ne. Em dixwazin miletê me li hev kom bê, partiyê me li şaşbûnê xwe vegerin, partiyê me zanibin çi karî bikin, kanibin pirocak xwe netewî bînin, hin tiştna ji miletê me re hûnin werin ci. Ne ji ji bakurê Sûriyê re yan ji Sûriya ê me xwesteka me erê em bi Sûriyê ve girêdanê em perçakî ji ji xaka Sûriyê ne lê em dixwazin di vê warî de Yanî bercewendiyê miletê me jî werin ci, gi çi di riya pirsa distûrê de ye, têkezîk were kirin, gi ino di hundir distûrê de tiştê me were cîkirin, hin otonomî were cîkirin, him va valabîna yanî va va valabîna di di kişandina hêzên Amerîkya ji ji Bakurê ji bakurê Sûriya derkevê va valabîna çêbûye miletê me partiyê me tevgera me yê Kurdî va valabînê tiji bikê û dor miletê xwe bigerê û projewek xwe netewî û mafê miletê me kanibê hûnê werê ci bi bi geftegoyê bi Rûsya re bi Amerîka re bi bi hikûmeta Sûriyê re bi çi rengî ye. Muhim em di vir de em berjewendiyê miletê Kurd hinkî bi çav bikin û em bixwazin di destûra Sûriyê de em bi cih wînin. Destûra Sûriyê de û em bixwazin xaka me were paristin û ez dibêjim va va rêkeftina yê werin bicihkirin. Yanî mumkîn e eno herêmek ewlewî li teva Li tevayî Rojavayê Kurdistan ez dibêm niha bi vekişandina Amerîka hinekî zor e. Leeno berî wê him koalîsyon hebû, Amerîka hebû, de facto hebû li ser erdê kanîbûn hew tişta bianîna ci û kanîbûn herêmek ewlekarî bianîna ci. Lê li hemberê jî te dî Amerîka, te dî Tirkiye û Rûsya xwe kirin yek li Astana û û Îranê xwe kirin yen dijî miletê Kurd û êriş dan ser Rojavayê Kurdistanê. Di vir de jî Amerîka jî nexwest li hembera Rûsya û Tirkiye û û û Îranê bisekinê, dixwest berjewendiyê xwe hinkî werê cih vekişiya, zirarek bû ji miletê me re vekişandina Amerîka. Baş e Emîne xanim, yanî em te behsa te behsa rewşa Kurdan kir, ez dixwazim hinekî di vê derbarê de bisekinim bi rastî ji ber niha hinek gelek nerîn hene ku yan jî gelek kesayetî hene, gelek şîrovekar hene behsa wê yekê dikin ku divê rêkeftinek di navbeyna Kurdên Sûriyê di vê qonaxa hestdar de çêbibe û tu jî endameka ENKS'ê yî yanî herçendî tu nûneratiya wan han nakî lê tu herhal endama wan î. Dibêjin ENKS hinekî bêdeng maye di vê vê qonaxê de. Eger ew rêkeftin çêbe divê ENKS hin gavan bavêje. Yek ji wan gavan ew e ku ji Tirkî biqete, Tirkiya ku dibêjin li Sûriyê em bibêjin bi mafê mirova bin pê kiriye Tirkiyê ewana dibêjin yanî ew wêneyên ku derketin pêş li ser sosyal medya ew xwedê ku hêzên opozisyonê wê keçika şervana YPG YPJ ji Kobaniyê bi erdê re dikişînin yanî hinek. Binpêkirin dibê ji Tirkiyê kirine û herhal ji ENKSê dixwazin ku ji wan dûr kevin. Hûn wek ENKSê lazim e hûn çi bikin di vê qonaxê de? Wele em piştgiriya miletê xwe dikin û em dijî dakirkiriya Tirkan e û me daxuyanek yanî ENKSê daxuyanek di va rê de derxist ku em dijî va kirêkarên li ser va karê va grûp çekdar û em dijî wa tiştîne 100% yanî va karî pîs û qirêj û va çetena li nav li herêma Kurdistana Rojava dikin tabî em dijî wa tiştî ne lê hema bîne destik di nav destikê Tirkiyê ne Tirkiyê bi destê xwe wa nake wa karê qirêj bi destê van çekdaran dike û û em ne em ne barin em dijî wan erê seî endam in di îtîlafê de di opozisyonê de bes opozisyon wa bandora xwe mezin tune ye li ser wa tiştî û ez dixwe ez zanim ino daxiyanek ENKSê derxist got ino me sekinand karê xwe yê bi opozisyonê heta demekê bes bes te xwestî nexwestî lê opozisyon 50% ji yanî beşdar e di çêkirina destûrê de beşdar e di her derkê de Fe em dijî wa karî ne. Na em ne em ne dijî Tirkiyê. Tirkî welatekî dagirkar e, dijminê Kurda ye. Hewqa sal hewqa sal miletê Kurd li Tirkiyê û li dervayî Tirkiyê tune kirî. Çawa yanê em ê em ê erê geftegû mumkîn e çêbibe erê meselen rûniştin mumkîn e çêbibe û me hema HSD jî û PYD jî xwestin û rûnin bi wan re û û aşîtî û çêbibe. Tişkî ew e bes em welatparêz in, birûcek me birûcek me netewî heye, em em stratejiyek me heye û û te dît em heta me destê xwe jî dayî me gotî em ê bi va partiyên li ser ser xaka Kurdistana Rojava va em ê vê re alîkar bin û te dî Hewlêra yekê û didiyê û sisiyê bi sponsera Dahûkê û bin sponsera Serok Barzanî de jî me dixwast em vê re alîkar bin lê monopoliya siyasî ji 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 ya cihê PYD'ê de û û neqebûlkirina wan ji ENKS'ê re û ji wa ji partiyên din re fe heva tiştek pirsgirêkek çêkir. Divê divê di vê demê de em li xwe vegerin, em jî li şaşbînê xwe vegerin û û PYD jî li şaşbînê xwe vegerê, Tevdem jî li şaşbînê xwe vegerê, ge em kanibin bi hev re bi hev re stratejiyek netewî, îdeolojî were gewrandin, stratejiyek netewî em bi hev re pêk bajon û em kanibin têkin xizmetê miletê xwe di va warî de û tabî em Kurd bi giştî em li em piştgiriya hev bikin. Belê. Baş e. Ez ê ez ê vegerim cem te Emîne xanim ez biçim vê van xemên te bibim cem kekê Ekrem. Kekê Ekrem wi jî destpêşxeriyek di nav grûpekê de bi ku destpêşxeriyek pêşkêş kirin ji bo Herêma Kurdistana Iraqê ez dixwazim Bêhtir tu behsa vê yekê bikî kek Ekrem yanî girêdayî bi wê de tu dibêjî ku yanî diyaloga bi rejîma Esed re berî wê divê gavek hebe ew jî diyaloga di navêna Kurdên Sûriyê bi xwe bi xwe de? Di serî de ez dixwazim tişkî tenê bêjim Kak Saleh, welatparêzî û kurdiyatî ti carî di îtarê siyasî de çênabe. Ti carî nakeve di ji îtarê siyasî çênabe. Wek ez endamê kongira yekê û di doa ji ENKSê re lê piştî ENKSê biryar derxist di heftê meha niha 2013 de ki derbasî Îtîlafê bû wê çaxê ji xeta xwe yî netewî derket ew proja netewî a ban dikirê bû projak vala bû destik di destê Tirka de di destê dagirkeriya Tirk de ji bo berjewendiyê xwe li ser xaxa Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê bi cî bîne. Ev yek. Lê di di piştî NM'ê NM'ê dagirkeriya Tirkî ew rejîma Tirkî dest bi operasyona xwe kir, bi emeliya xwe kir, bi xezwa xwe kir, bi edwana xwe kir li ser Rojavayê Kurdistanê. Serokê Tirkiya Erdogan derket got 400 hezar Kurd bi hêza xwe yî siyasî daxwazî ji min kirine ku ez derbas bim, ez wan ji ji PKK xelas kim. Ez wan ji PKK xelas kim. Her wiha ji bo vî awayî derbas dibin. Wek em weke însanên çalakvanên siyasî, civakî li Rojavayê Kurdistanê Adna Rwêdehê 11 mehê 12 mehê em li Qamişlo me me xwe da hev û me bi komîtak çêkir, komîtak çêkir. Ev komîte bin sîwana Yekîtiya Nivîskarê Kurdistan Sûriya a di li mêldarê ENKS'ê ye û PDKS'a Sûrî ye. Mêldarê wan e ji û sê heb ji xwe eyar kirin, yek jê Mihemed Ebdî em du endamê PDKS'a Sûrî, yek jê Ebdulsemed hevalê wan î kevne, Nayîf Cibîro ye, ez im. Ekrem Hisên yekî serbixwe ye, Mihemed Hisên ew jî bi serbixwe ye, çalakvanek siyasî bi serbixwe ye. Ev mubadere jê bo me em çûn cem ez dixwazim mîvana te xweş li min guhdarî bike. Ez çûm em em çûn wek komîte em çûn me berî kişa me serdana desteya rêveber a ENKS'ê kir. Mamoste Mihemed Smaîl hadir bû, mamoste Feysel Yûsif hadir bû, Nehmet Dawûd hadir bû, Silêman Ûso hadir bû. Me ji wan got em hatin îro rewşek Pir xerab heye li ser qirkirinik kurdî heye, qirkirinik Rojavayê Kurdistanê heye. Em dixwazin nakokiya deynin ser alîkî, ev nakokî di ne wextê wê ye em em çareser bikin. Em nehatin rola Hewlêrê bistînin ya rola Qendîlê bistînin ya rola Însiyatîfa Frensî bistînin. Em dixwazin giş li ser masakê rûnên beyanik derkeve ke ev ev operasyona Tirkiyê îtîbar bibe xezû û da û bangewazîk derkeve ji îtîlaf ji muareza Sûrî re li derve û li hindir weke îtîlafê. Ke dawê li Tirkiya bikin vê edwana xwe bisekinîne. Lê hene kesê gotin em ê rol din xeber xeberê bidin we. Em çûn cem Tevdemê, Tevdem ji me gotin bê qeyd û şert. Tevdem ji me gotin bê qeyd û şert em hazir in. Tevdem ji me gotin bê qeyd û şert em hazir in em ê em ê em ê rûnên. Hûn çawa dixwazin em ê rûnên. Em çûn cem pêşverû em çûn cem pêşverû dîsa jî pêşverû ji me got bê qeyd û şert em hazir in rûnên. Em çûn cem Hevbendiya Tehalfa Siyasî a Kurdî ew jî ji me gotin ew jî ji me gotin bê qeyd û bê şert em em hazir in. Hemû partiyên siyasî em vegeriyan cem ene kesê ene kesê got em rûnanên bi keskî rûnanên û em daxwaniyê xwe dernaxin. Her wiha wek komîte me namak ji birêz Mesûd Berzanî re bi bi deng tê mamosta. Belê belê kerem ke dengê te baş e. Namak ji birêz Serok Mesûd re şand û me jêr şirove kir ke ev beşê ENKS'ê nayê rûnanê û em wek komîte ez berpirsyarê vê komîteyê ez bi Doktor Ebdulhemîd Derbendî dir peyivîm û bi gelek kesên bandor di herêmê de û di hikûmeta herêmê de û di mekteb siyasiya PDK Kurdistanê re ji bo dextê li Hemîd Derbendî bikin û dextê li ENKS'ê bikin bi hevdu rûnên. Doktor Hemdî Derbendî bi me re peyivî got dirwa me bersivê bidin we em dirwa sekinî nehat. Piştî wê me cêr got doktor em ev mesele nema çê dibe yanî. Baş e kekê Ekrem ji bo zanî mesele wiha dirêj dibe ji ber ENKS'ê jî nerîneke wan heye ENKS'ê dibêjin ewana yanî hêzên Sûriya Demokrat dixwazin em di bin sîwana wan de kar bikin ji ber wê ew naxwazin bên di bin sîwana hêzên Sûriya Demokrat de kar bikin herhal ev nerîna wan e. Na pirsa me di vir de ew e kekê Ekrem hûn Wekû Rêveberiya Xweser hûn dibînin yanî diyaloga Kurdî-Kurdî gaveke ji bo diyaloga bi rejîma Esed re? Mamosta ez ê dîsa vegerim pirsa te ya wel. Me kir û nekir da cara dawî em bi kak Mesûd li me re peyivîn. Em bi Mihemed Smaîl re peyivîn kes ji wan nehat û got em ti nerîna dijî vê dijî vê dagirkeriyê dernaxin. Her wiha ez dibêjim ENKS'ê laşik siyasî ye ji ji îtîlafê. Îtîlaf pîrozbahiya vê de vê operasyonê kiriye û spasiya Erdogan kiriye. Çi qirkirina li serê kaniyê li başûr li Rojavayê Kurdistanê çêdibe ENKS'ê şirîkê wê ji ber şirî di îtîlafê de û tu xwaneyê nekiriye. Mîvana te got got nema derin na tehlîqa civatê xwe kirinin. Însîhab nebûnin jê. Tehlîq nekirin û ev ne tênir û tu beyana wan dawî A berî dirwa derket beyanek xecûl bû avêt fesala navêt hikûmeta Tirkî navêt rejîma Tirkî ki çi dibêje. Belê. Baş e, baş, baş e ez van Kekê Ekrem. Hejwar go me go hûn rêkeftina Dihokê dixwazin hûn rêkeftina Hewlêr dixwazin yek di do dixwazin em hazir in we bînin ser masakê ji bo em çareseriyê bikin ji bo vê meselê re. Hûn dixwazin derbas bin werin derbas bin. Lê tiştik li cem wan tune. Xwanê qiyada wan î li derve. Kekê Ekrem nerîna te zelal bû ez ez van pirsê te û xemê te bibim cem Emîne xanim. Emîne xan yanî kekê Ekrem dibêje wana gelek hewl daye lê diyar e ENKS'ê ez naxwazim bêhtir mijar bi aliyê mesela nakokiyên ENKS'ê û em bibêjin rêveberiya xweser de bibe em dixwazin bêhtir bibe gavekê ber bi diyalogeke renge navêna Kurdan bi xwe bi xwe de û piştre eger biçin li gel rejîmê biaxivin bi bi yek dengî li gel rejîmê biaxivin. Baş e, hûn çima gavên rijdî li ser erdê navêjin? Yanî tiştine cidî li ser erdê nakin. Ewana dibêjin erê, yanî daliqandina enda ew ê kombûnên we ne wekû ku hûn endamtiya xwe yekser bisekinînin. Yanî di va warî de dixwazim ino mera hevdi nêşînê û mera nebê wele girêdayî ne bi Tirkiyê ew ew piştgiriya dagirkereya Tirkiyê dikin ew yanî nexweş e va gotinê de ino em jî bi hevdi meselen emîl bikin em bên heva girêdayî bi nîzama Sûriyê re ya girêdayî bi nîzama Îranê nexweş e va tiştna berge ino Pirsgirêka me gerek di hundir Sûriyeyê de be. Nabe em bibên wela em em. wala em bi Tirkiyê ne. Çawa em bi Tirkiyê ne? Em dijî Tirkiyê. Tirkiye dijminê Kurda ye ji hewqas sal de çawa em bi projaya wan re ne û dagirkin Kurdistanê û û dagirkin miletê me û miletê me bêşin hev Efrîn li ber çava û ev xwe jî ji Efrînê me dibînin welatê me miletê me çawa berxwedanê dike û çawa dijî proja Tirkiyê û demografiya Efrîn bigewre. Hev tişta ne rast e. Nave jî navê jî tim me ra hevdit yanî sûcdar bike. Na navê bi va bi va ruhî bi va bi va moralê me ra herê ber dandin û standinê. Dandin û standin ne va rengî ye. Ne ino wele kînê me bi wan re hene û kînê wan bi wan re hene. Em her û di bin diwarkî de ne. Miletê me ketî bin fişarekê. Divê ino em alîkariyê bikin. Bi çi şertî Belê Emîne xanim, nerîna te gihîşt. Zanim tu wiha dibêjî kekê Ekrem jî tiştekî şaş nabêje. Ew dawiyê dawiyê dîsa ew jî renge ji dilheziya yekgirtina rêza kurdî û rêkeftina kurdî vê yekê dibêje. Ji ber wî gelek hewldan di vê derbarê de kirine. Herhal yanî hêvî ew e ku Kurdên Sûriyê karibin bi yek dengî rêkeftinan li ser em bibêjin çarenûsa Kurdên Sûriyê, xelkê Sûriyê bikin li gel rejîma Esed. Ez dawa lêborînê dikim Emîne xanim em digin dawiya dema bernama xwe ez spasiya we her du rêzdara dikim. Emîne Brîmo şîrovekara siyasî tu ji Londonê bi me re bûyî û Ekrem Hiso endamê Meclîsa Sûriye Demokrat tu ji Sûriyê bi me re bûyî. Gelek spas ji bo beşdarbûna we. Bînerên hêja li virê em digihin dawiya dema bernameyê ta cara bê ez Salih Demîcer xatirê xwe ji we dixwazim û bimînin di nav xêr û xweşiyê de.